Bajarê Duhokê û taxê Zerîland hawlatiyekê Kurd xwaringehek vekiriye bi navê Serokê Hilbijartiyê Emerîka Trump. Ev xwaringehe bi tinê masiyên bijartî amade diketin. Li ewî demê Trump derçûy ev xwaringehe hatiye vekirin. Xudanê evê xwaringehê dibêjît, Kesatiya Trumpî gelek min hecê kir, lewma min navê xwaringeha xwe kire Trump. Min ji ber hindê navê wî hilbijart ku heku min xwaringeha xwe çêdikir min întîxabat bûn di Emerîka bûn. Navekê navek bû temî mala da bû yê berbelav bû. Heku min xwaringeha xwe çêkirî ez mucibî Trumpî jî bûm derket jî. Ji ber hindê min kire Trump. Her wesa xudanê xaringeha Trump dibêjît, Tinê ez dixwazim ji serokê hilbijartiyê Emerîka belênên xwe bi cih bînît û bi taybet ew belênên dayne miletê Kurd û hêzên pêşmergeyî. Wek daxwazî ji Trumpê. Ez daxwaz jê dikem ew balênê dayna Kurda, dayna pêşmergeyê, balênê xwe bi cih bînît, harî pêşmergeyê biket. Daxwaziya min a divê ez vî logoyî beme Amerîka, xwaringeheka Trump ya Masyal Amerîka de. Xwaringeha Trump ku dikevîte rojavayê bajarê Duhokê bo yekemîn car e xwaringehek bi navê Trump dihête vekirin ji layê hawlatiyekê bajarê Duhokê ve û wesa dete xoyakirin ku Trump xweş divêtin lewma navê wî rakiriye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.